Ji dema dagîrkirina Efrînê ve yanî ji sala 2018 ve ji aliyê Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê ve kesên herî zêde ziyan dîtine Êzidî bûn. Piraniya wan grûpên çekdar yên ku Efrînê dagir dikin misilmanên tundrew in. Yanî hêzên îslamî yên gelekî radîkal in. Çekdaran dest danîne ser milk û malê xelkê me yê Êzidî talan kirin, ji xwe re birin, wêran kirin. Ji ber wan êrişên li ser Êzidiyên Efrînê gelek ji wan êdî koçber bûn. Beşek ji wan çûne herêma Şeheba di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Beşek ji wan çûne herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Beşekî mezin jî hatine vê derê Başûrê Kurdistanê. Lê herî zêde koçberî Ewropa bûn. Li herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê piştî êrîşa artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê di çileya 2018 de Kurdên Êzdî du bac dane, baca kurdayetiyê û baca êzdiyatiyê. Grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve bi awayekî sîstemkirî dest danîne ser mal û milkê Kurdên Êzdî. Ê ku van em wek Encûman Encûmanê Êzdiyê Sûriyê em nêrîna xwe dibînin rewşa Êzdiya yê rewşa kurdayetî bi tevayî rewşa kurda ye yanî. Lê mixabîn îro Em bixwazin nexwazin êzdiyê me li Efrînê wek li her deverekê ewek wan heye xisûsiyeke wan heye ji ber ku ne îslam in yek û ne ereb in du. Yê nuqta sê ger îro ne ne tenê mesela me êzdiya girêdaye bi dakirkirina tirka û fesaîlê îslamî ve nayên. Em dibînin îro nevegerandina ve kesê êzdî li Şehbayê û li Heleb û li her deverekê taleba naft li ser ciwarê xwe û dewarê xwe û ewê xwe fe hed zat ev demografiyek ev demografiyek teva xetîr ev ji dakirkirinê hîn xetartir e yanî. Fe ji ber wê em dibînin îro êzdiyê me 22 gundê êzdiya li Efrînê Nisba êzdiya ku tê de maye 15 heta bi dehe yanî zêdetir e û kesenê wan jî piraniya wan jî gî ji emrê mezin in û û em dibîstin her roj exbarê mirinê û nexweşiyê û filan bêvan û halê ku tê de ew dieyşin. Piraniya Kurdên Êzdî yên herêma Efrînê ji ber binpêkirinên grûpên çekdar koçberî navçeya Şehba li bakurê Helebê, Cezîra Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û Ewropayê bûne. Niha Erebên hawirde yên parêzgehên Hims, Idlib û Xûteya Rojhelatê Şamê li gund û malên Kurdên Êzdî ji aliyê grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve hatine bicihkirin. Wata, li gor rapora Komîteya Lêkolînê ya Navdewletî taybet bi Sûriyê, herêma Efrînê bi giştî û gundên Kurdên Êzdî bi taybetî Rûbirûyê guhertineke demografî mezin bûne. Loloxan, Rûdaw. Me vîdeolek ji we re amade kiriye li ser Kurdên Êzidî yên ku li herêma Efrînê diman piştî operasyona artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê di çileya yanî meha yekê 2018 de Li ser herêma Rojavayê Kurdistanê Efrînê êdî grûpên çekdar dest danîne ser milk û malê Kurdên Êzidî û piraniya Êzidiyan jî ji gundên xwe ji malên xwe derketin. Vê ji we re bêjim me vîdeol amade kiriye. Êzidî li Rojavayê Kurdistanê li ku derê hene dibe ku hinek ji we meraq bikin li herêma Efrînê hene û li herêma Cizîrê yanî li parêzgeha Hesekê hene. Piraniya Êzdiyên ku li parêzgeha Hesekê dimînin hinek ji wan li Qamişlo ne lê piraniya wan li herêma Tirbe Spiyê dimînin. Niha rewşa Kurdên Êzidî li Efrînê çawa ye bi çi awahî ye? Di 25 gundên Kurdên Êzidî li Efrînê Efrînê hebûn dibêjim ji ber ku niha piraniya wan gundan êdî vala bûne ji ber êrişên wan çekdarên tundrew vala bûne. 95% wan gundan ji aliyê grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve û ji aliyê wan ve êdî hatine vala kirin. Di wan gundan de Kurd nemane yanî Êzidî li wê derê nemane. Erebên hawîrde yanî Erebên ku ji derve birine li wan gundên Êzidiyan bi cî kirine, Erebên ku derê ne? Erebên piraniya wan yanî Erebên Humsê ne, Erebên Idlibê ne, Erebên Gotaya Rojhilatê Şamê ne, li malên Êzidiyan hatine bicîkirin. Ew mal Kurd cê derketine, ew Ereb di wan malan de hatine bicîkirin. Berî sala 2011 an yanî berî destpêkirina şerê navxwe li Sûriyê li gor rêkxistinên Êzdîna Sûriyûn min ecil el heqîqa bi navê wan rêkxistinan e, navê wan yên orjînal ew e. Rêkxistina El Edale, Komîteya Lêkolînê ya Navdewletî di derbarê Sûriyê de digotin berî yanî berî sala 2011 çiqas Êzîdî li Efrînê hebûn. Hejmara Êzidiyên ku li Efrînê hebûn berî salê sala 2011 hejmara wan 25 hezar Êzidî bûn. Yanî nüfusa wan ew qas bû li Efrînê. Piştî sala 2018 yanî berî dagir piştî dagirkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiye û grûpên çekdar ve hejmara Êzidiyên ku li Efrînê hebûn dakete ji 25 hezar Êzidiyan dakete 5 hezar Êzidî. Yanî nüfusa Êzidiyan li li wê derê ew qas ma piştî sala 2008. Lê li gorî heman rêkxistinan 18 mezarên Êzidiyan ji aliyê çekdaran ve hatine ji navbirin bi erdê re kirin yek heşt goristanên Êzidiyan ji aliyê heman grûpên çekdar ve êdî neman nehatine tunekirin. Kîjan grûpên çekdar mal û milkên Kurdên Êzidî li Efrînê talan kirine. Dibe ku hûn wan meraq bikin bizanibin ka çi grûpên çekdar in yên ku Efrînî Êzidî li Efrînê talan kirin. Ez ê ji we re behsa wan grûpên çekdar bikim. Yek ji wan grûpên gelekî tundrew ku gelek zilm li gundên Êzidiyan kirine Silêman Şah e, grûpa din El Emşat e, grûpa El Hemzat e, grûpa Siltan Murad e, Firqeya Çardan e. Ev grûp kî ne? Ev grûpên ku li ser vê tabloyê li ser vê vîdeolê dibînin ku min ji we re niha behs kir. Ev grûp hemû ser bi artêşa niştimanî ya opozisyona Sûriyê ve ne. Tirkiye piştgiriya van grûpên çekdar yên li Efrînê dike ku gundên Êzidiyan talan kirine û ew gund xelkê Êzidî ji ber van êrişên çekdaran gundê xwe bi cih hiştine reviyane. Ji aliyê xwe ve jî Serokê Encûmena Xwecihî ya Efrînê Ehmed Hemahir dibêje ku li ku gotina wî ye yanî dibêje tu siyaseteke sîstematîk li dijî Êzidiyan li Efrînê tune ye û her tiştê ku li Efrînê li dijî van Êzidiyan Êzidiyên ku li wê derê bûn çê dibe yanî tenê kiryarên tekane ne yanî meseleyên şexsî ne ne bi awayekî sîstematîk e. Her wiha dibêje her Êzidiyek bixwaze vegere mala xwe li herêma Efrînê wê ew erebên ku di malên wan de ne ji malên wan werin derxistin. Lê Komîteya Lêkolînê ya Navdewletî ya taybet bi Sûriyê çi dibêje? Dibêje grûpên çekdar siyaseteke sîstematîk li dijî Kurdan û bi taybetî li dijî Kurdên Êzidî li Efrînê birêve dibin û ew kiryarên ku têne kirin jî ne kiryarên take kesî ne, kiryarên bi plan û bi proje ne li dijî Efrînê birêve diçin. Ev bû tabloya Efrînê hûn dibînin li wir nû laleşa Nûranî heye. Piraniya vê jî were bêjim berî ku ez biçim ser mijareke din. Piraniya cihên ku Efrînî lê dimînin ji xwe re laleşeke wiha biçûk weke sembolîk çêdikin lê laleşa Nûranî hûn dizanin li li vê derê ye li başûrê Kurdistanê ye li Laleşê ye. Navê wê jî Laleş e. Ev qubbeya Laleşê li wê derê heye. Kurdên li Sovyeta berê jî Cihê ku lê dimînin tiştên vî rengî weke pîrozgeh yan jî weke mezarên Êzidiyan weke ziyaretgehên Êzidiyan ji xwe re çêkirine.